Mêvaneke min yê hêja heye. Ez ê digel wî gotûbêja vê rewşê bikem. Birêz Doktor Samî Etroşî ye û hem çavdêrê siyasî ye û pêştir parlamenter bûye. Doktor, bi xêr hatî. Yekem car em stûdiyê hevdu dibînî. Pêştir li dor me rewş dişopand. Êdî li Iraqê tablo wisa ye. Careke din îro pêşhateke nû hat. Bêguman Wezîrê Sedr bi tundî bêguman rexnê li çarçoveya hevbendiyê digire. Kewate ev hêmaya handê ye ku careke din Sedr qebûl nake civîna parlemanî bête kirin. Tu van pêşhatên dramatîkî çawa dibînî? Li pêşiya zor spas bo bo vê derfet û silav û rêz bo te jî û bo bînerên Kurdistan 24. Bi rastî jî kawdanên Iraqê ez şêm bêjim yekemîn kawdana nav hemî cîhanê de ku geleka bi zehmet e tu çawa bêjî tehlîlê bo bike yan şilovekê bo bike yan tu pêşhatekê bo hazir bike yan pêşhatê tu zîka têne guhartin wekî çawa siyasî tu têne guhartin rojekê de an bêjin xîlalê du şevekê û rojekê de ihtimala babet hemî bête guhartin. Eva çêbûyî bêguman yanî vê amaje pê bikên mewzûyê hêza Sedr carê. Muqteda Sedr hêza xwe pişand da. Yanî baş diyar kir dihî jî yek car dema gotî di xîlalê 60 deqa de vê kes nemînî de. Kêmtir 60 deqa bû min bi xwe romal kir. Bêguman. Çend deqekan piştî hêza devera kesek vala bû. Rast e çiko çi şikla ew qebîl nakin ku axiftineka geleka dijwar bî axiftin pê ji bilî ku mewzûyê Yê kuştî cehenemê daye ev axiftina gelek xelk behs kir. Bes tiştê giring li Defrewtê Sadrî ev e bû, gotî eger xîlalê 60 deqa dayîn dernekevin dê berata xwe şwe dem. Wate ez ê xwe şwe xilas kem. Û biryarê Sadrî wisa bilez in. Tenî dema biryarek da wî demî de bêguman berî 60 deqa jî lazim ew derbikevin. Ev ca ev hêze, hêza birêz Muqteda Sadr diyar diketin ku siyasiyet Iraqî lazim e hesabekê bo bikin. Û bi rastî jî ez bêjim xeletiyeke here mezin a Îtar tensîqî ev ye ku hesabê bo nakin. Heta di beyanê xwe de, daxuyanê xwe de wextê daxuyanê diden bo bo nimûne yanî ew amaje pê kirin ku ew xala xala Sedr amaje pê nekiriye. Beeks bilekis ez şêm bêjim te havêtiya Sedr ku eger te herbek vekir tu neşê bigirî. Ew Nûrî Malîk dibêje Doktor bêjtê tu pêzê neşe xwe li ser kesên din ferz bike. Kewata gel û bêyî Muqteda Sedr, bêyî û kêya wî taybetî jî ku tu zanî Hevpeymaniya Dewleta Yasa Nûrî Malikî aliyê serekiyê çarçoveya hevbendiyê ye. Çi bêyî Muqteda Sedr hikûmetê pêkbînî ji vê rewşê derbas bît? Bo pêkînanê min bawer e çunku ev e biryara Sedrî ye. Biryara Sedr ke enema dibîştin gorepan bo we ye werin careka dî hikûmetê pêk bînin. Me dît gorepan gelek cara Sedr bo hêla ye. Çendîn cara ev biryare daye çi xweş siyasetê vekêşîtin yan şelbijardina vekêşîtin yan pêkînana hikûmetê vekêşîtin xîlalê çend mehê di borî de ev e hemî rûy dayne. Ev ca det yanî firsetê det bes ew firseta ta çi rade ye. Ev ku ew îhmala Sedrî bikin. Daxwaniya Wezîrê Sedr tu çawa dibînî sebaretî vê pêşhatê? Bêguman ew e ew name ye. Name ye bo şim bêjim berî hemî kesa Malikî, şexsê Malikî çiku şer navbena we her du laye de ku vêtin tu me ji bîr neke em hazir în. Ev ca ez bêjim yanî eva ku bêjin dewleta yasayê bi xwe dana yan jî îtarê tensîqî em bêjîn bi xwe danay ku divêtin careka dî her dîsal ser axiftina xwe ya berî nûke biçîtin perleman rîn te xarê û her dîsan berbijêrê wa Sûdanî bête berbijêr kirin û her dîsa bi ser wa wî esasî biçît min bar nîne berdewam bît eva he pêtiviye ew ji miraceekê tê de bikin lewma jî bêjin wezîrê Sedr ev biryare yan em bêjin ev daxuyaniye da an ev nivîs twîte day bo hindiye ku miraceekê bikin bes ne menayê ew ew xelk çaverê dibîtin ku bilfeil hema cade xilas sibay Sedr dête ser cadê careka dî min bi xwe Min bawer e careka dî bilfeil dê perleman rîn te xwarê. Perleman dê rîn tin, dê hinde jî icraatê newergirtin, bes ne bo Sedr biçîtin ku kamilî bij hela perlemanê bête kirin xîlalê demekî kurt de, çiku ya emelî nîne. Ya duyê jî ne wekî dîsa rewt bijîn îtarê Tu dibêjî niha piştî van bûyerên ku li Bexda çêbû ku mehek bû bêguman dirêjaya mehekê çêbûn xwepîşandanên Sedr û girtina devera kesek êdî têgihiştineke nû li cem siyasiyên Iraqê bi taybetî jî aliyên Şian hatibûna rojevê ku her çi nebît nuqteyeke navendî bibînin bo çareseriya rewşê. Yani em bila şûrê derkevin ku mewzueka siyaset Iraqê çi biryar da. Ev dîtina min eva dihî rîday, dihî û pêr rîday biryareka Îranî bûye ne biryareka Iraqê ye. Biryara Îranî bû ku lazim e Sedr xwe vekêştin. Yani hemî heta Sedr beyana xwe de daxuyanê de amaje pê kir. Haîrî ji dev xwe ew biryare nedaye ku rabît rîn te xwarê merceiyet. Rast e bi temen e, rast e nexweş e. Bes ew biryar e û amaje pêkirina bi taybet bo Sadr wate lazim e gorapanê ticarê pêlî. Bo çi? Ji bo mewzuê dîsa êkmaliya şîî. Ji 2003 heta noke Îran ya dakokê ser hindî diketin nav mala Şiî lazim e êk bîtin. Eva rûyday teweqet kir rastî Îranê teweqet kir ku hema heker biryar da Muqteda Sedr wî demî de rewtê wî de hemî zivirî teve mal. Wextê nehatiye neziviriye ev mal û bê wekî çawa bêjin bê bê emrî kiriye bi şiklekî hesab dikin. Ew bûne çar bûye welê kir ne bi dewletê ev şere bête kirin û înema bi milîşyata bête kirin bi navê ku Heşda Şe'bî ye. Ew wazih bû bes wextê hatine kuştin jî bîra Muqteda Sedr hate ve Sewlet El Fursan 2008 çi bi serê we hatiye ne ku dubare bîte ve ev ca 22 kes hatine kuştin çar bi tenê di heşdê bin yê hemî Muqteda Sedr bin wate ev namekê digeyîtin yani eger hink nerîne xwe em şên pitir ji we bikujîn. Dîtname carê ev e wekî me gotî biryareka Îranî ye ku lazim e mala Şiî careka derîn te xwe rê pêk ve careka dî biryara xwe den hikûmetê pêk bînin. Bes li vêrê amaje geleka giring e behsî hikûmeta Iraqê bikin ku Kazimî bi xwe jî amaje pê kir. Mixabinî ve bû çi ez bijim biryara Îranî ye yanî hikûmet çi desthilat di dest daniye. Siyasetmedarê me yê Iraqê çi desthilat di dest wa danîne û mixabinî ve heta bo xwîna şehîda jî Ev rike bo nimûne Heşda Şe'bî bi tenê çarê dixwe şehîd hesab diket şehîd û bêtin merasîma bigêrîtin û xelkê dî bête îhmal kirin. Dîna me ve xeletiyeka berî hemî kesa birêz Kazimî ye. Ew serokê bîjin Kewata heta çarçoveya hevbendiyê jî Kazimî tometbar dikin ku nekarî bi awayekî konkretî rewşê kontrol bike ku dişiya kontrol bike weke ew dibêjin. Helbet ev rewşa li Iraqê diktor weko tu dibêjî destêwerdanên Îranê weko Lubnanê tête ber çavên mirovî. Eger em bêjîn enî tu nabînî gelo di navbera aliyên şîan de her du aliyan êdî em şên bêjîn çiyayekî cemedî dirust bûye û her ku diçe pitir dicemidît. Helbûna ye mustehîl ev aliye bigihne hevdu? Ne, bi dîtina min gelek tiştekî tebîî ye ez gele cara dubare dikim di axiftina xwe de. Ez her dibêjim Îranê mecmûeka yarîkerayê diheyin di Iraqê de ku şîe ne. Me vêt me nevêtin taban galibiye ne pitir in wek bêjin tu hesab bikey bes wekû hizb û layen ê destê Îranê de şat serahet bêjim û Amerîka jî zanît hemî layen zanîtin destê Îranê dane muhalêt ketin her carekê gemê bi êkî biketin bîn te pêş dema mesela Malikî bû nimûne gelek hate pêş û xwe gelek dît yek neqil Muqteda Sedr dîn te wicûdê de Muqteda Sedr gelek ew kir wekî me gotî Heşda Şe'bî dîn te wicûdê de tiştekî dîketin ku nabîtin layenekê Şîî bi tenê bi ser kevîtin lazim e mala Şîî pêk ve ev kare bikin. Ew te kerem kirî ku ew rîdayê di van roja de dîsa na yanî gelek mastirî ne sewra dil fursan de. Yanî malekî se heqandin kes nehêla bû yanî bêjin ji heş dawa be careka dî hate xwe pêk înan ev e milîşyatê di xwe demî de. Ev ca ez bêjim ev e hemî ev corê gemê welê diketin carê beref hindê ve biçîtin eger hinde cara siyasiyet Iraqê biryara xwe da ku biryareka ez jî bêjim dê hizir dikin biryareka serbexwe dê den rêvebirina Iraqê de Namek ji Îranê bo têtin bêjin rîne xarê wisa nîne, lazim e li dîv berjewendiyêt her du la bin. Ew danîtin ku berjewendiyêt Iraqê bila bêne parastin. Bes defa ya ji hemiya giringtir ya xeta sor gele cara behsî xwîna şehîda dikin û behsî Iraqê dikin we nîne. Belê doktor, Yani xeta sor li bîra me bîtin xeta sor mala şîî ye, nav mala şîî ye. Em behsî aliyên din jî bikin. Xwe Iraqê hemû şîî nîne. Rasta piranî ne û di nava parlemanê piraniya siyasî Di berjewendiyên xwe de dijî berjewendiyên pêkhatî dî bikarîne tu bi xwe parlamenter bûyî tu zanî. Lê em behsê aliyên din bikin, em behsê Sina û Kurdan jî bikin. Gelo Kurd û Sine taybetî Kurd em ê behsê xwe bikin. Çawa xwendineka mantiqî ya waqeyî bo vê rewşê bikin? Çawa teamulê digel bikin? Tecrüba tamen serkirdê Kurd ji min şarazatir in. Teamula xwe di gel hemî layena ya kirî. Bes wekî te gotî em li parlemanê dabûyîne me layenê cida cida niyasîne. Em zanin ka çawa nêne. Ev dîtina min Kurd Ev pêngava bê te havêtin ku layekê şiî bigirît layê dî şiî berdetin, xeletiyeka Kurda ye. Serkirdêt Kurd bin an jî yê Sunna bin. Vêt ew jî wê hizrê bikin mala şiî maleka wekî me gotî miqedes e li dev şîa. Nav mala şiî. Ev ca eva nuke hatiye kirin wî demî de bo nimûne Muqteda Sedr xwe da hatiye pêş ku bilfeil kursîkê zêdetir înayî ne ku ew dê tesediyê ketin û biryar dê biryara wî bîtin. Diyar bû yanî xwe dê kak Mesûdî gehişte merhelekê ku bêomêd bûş. Biryarê Sedrî ku di lehzekê de biştin ez dê xwe vekêşim, berî hilbijardina, piştîngê di hilbijardina de hate ve careka dî hilbijardina kursîkê zêde înan, piştîngê careka dî bi hikûmetê pêk înanê li ser rojê ne ku dê hikûmetê pêk bînin, biştin bi biryar de xilas ez gorepanê çol bikim bila hindekê dî hikûmetê pêk bînin. Wate layenên me yê serkirdayetiya Kurdî jî û ya Sunnî jî dizanin biryar ne ya wa ye. Biryara bo nimûne perleman û rîniştina perlemanî. Amajekirina Kazimî Dîhî di xîtaba xwe de ku madê 81 ji destûrî cêbecê biketin, wate dibêjte Kurd da û Sunna hink hemî çin ne. Yanî hesab bi we nîne. We divêt we nevêtin hink derî nexwarê hink serokkomarê bo min hilbijêrin. Xilas ez rabim vê biryarê dem ew ku madê 81 e dibîştin xulû mensib tenê bes îstiqalê bidetin. Bes dibîştin ez xwe xwe vekêşa wî demî de bû berhemî heye berêz serok serokê komarî wî bûyî heye careka dî teklîfekê îtarê tensîqî bike dibîştin were bûm hikûmetê pêk bîne. Wate yanî zivrî te ve ez çim bêjime te rastî em hêzekîn bes ne li wî astî ku tu bî gorankariyê li ser biryara siyasî ya Iraqî bidey. We înema beşdar bî di biryarê de, hazir bî di biryarê de û bi serê me hatiye Kurda çendîn care heta me biryar daye ku beşdar nebîn hikmeta berêz Heyder Ebadî jî da fişar ser me hatiye kirin ku lazim e hîn çim beşdar bin. Belê. Êdî ev rewşa Iraqê ye wek tu dibêjî tiştên nexwestî li vî welatî hê rû didin ku ji xêr tewaqan. Spas birêz Doktor Samî Etroşî Parlamenterê berê Iraqê û çavdêrê siyasî. Zor spas bo serçavê min. Spas serçavê.